Şandek ji Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê gihişte Şamê ji bo aramkirina aloziya ku li Helebê û gundewarê wê heye. Ranga Sûrî bo mafê mirovan ragihandiye ku şandeke teknîkî ji Rêveberiya Xweser ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê gihiştiye Şama paytexta Sûriyê bi mebesta aramkirina rewşa aloz ku li Heleb û gundewarê wê derketiye. Derbarê vê yekê de Tora Medyaya Rûdawê peywendî li gel sê sekreterên partiyên ser bi Rêveberiya Xweser kir. Du kesan ji wan gotin ku tu zanyariyên wan derbarê vê şandê nîne. Ew ê agahdarî çûyîna şandeke wiha nînin ji bo Şamê. Lê sekreterê partiyeke din got ku ew nûçe rast e lê zanyariyên zêdetir li cem wî nînin. Li gorî zanyariyên Rwangeha Sûrî şand ji çend kesên pisporên teknîkî pêk tê ku di navbera Hevseroka Fermangeha Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed û Wezîrê Derve yê Sûriyê Ehmed Şeybanî de kar dikin. Her li gorî zanyariyên Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan armanc ji vê serdanê ew e ku danistandin bêne kirin ji bo dîtina rêçareyekê ku li ber berfirehbûna Aloziyê di hêlên rûberûbûnê de rêgir be. Ev yek di demekê de ye ku Hesedê di daxuyaniyeke xwe de ragihandiye ku grûbên çekdarên ser bi hikûmetê hewl didin aramiya deverê xera bikin.